Ya hestiyar û ya gelek xeternak tê diperît. Wekî em bînîn menteqeyê çi rîddet û çi çêdibit li du cemserê serekiyê yê dinyayê ke Rûsya û Amerîka dewrekê serekiyê di menteqê de heye. Vê pêdivî ye ez bînim lazim e zirûrî ye her pênc layen vê kombînê bi kotayî bînin û çareser bikin û her layenekê dest pêşxeriyê biket ku bû nek yanî bêjin zêdetir bête pêş bû çareserkirinê û birêkveyîna vê kêşê bawerke ew layen dê mezin bît û dê pêş kevît û dê li ber çavê xelkî bite yekem layen herêma Kurdistanê de. Pêdivî ye bêt çareserkirin. Belê Kak Rehman. Nêrîna min eger nehête çareserkirin belê. Belê Kak Rehman niha tapek li gurepana partî de ye. Aliyan her çar aliyan pêşniyarê xwe du pêşniyar amade kirîne û araseyî partî kirîne û di vê heyamê de jî partî civîn li ser kirîne. Niha ew amayî ku partî vê pirsê yekalî bike. Aya partî dê li van her du pêşniyara êkî ji wan hilbijêrîtin yan jî careka din dê gotûbêj berdewam bin û dê civîn berdewam bin? Bi nêrîna min her du pêşniyar Eger bêye bo çareserkirinê û bo yanî yanî wekû bilên çareyeka wextî bîtin pêşniyarê baş in û debêt bê çareserkirin yek ji wan pêşniyara partî hilbijêrît. Belê eger bê bi şêwê qanûnî û demokratî bê jî ev ev her du pêşniyare bi rastî pêşniyarê zeîf in. Çimkî meselen tu bêjî serok bête hilbijartin nav xelkî de Belê deselata wî yê zeîf bît, nexêr ev e çi yanî şêwê demokratî nînin. Demokratiyet ew e deselat ji xelkî bo xelkî. Yanî wextê xelkî deselatek da şexsekî ew xel ew kes yê hemî maf mafekê yê yê ser yê serekiyê hey û mafekê mezin yê hey ku bo bo rêvebirina ya karûbar û û deselatê. Ji ber vê çendê ew pêşniyar ya zeîf e belê bo hindê ya baş e ke ev bo vê merhelê bo vê fetrê Ku ev kêşe bête çareserkirin û bête yanî bêdengkirinê. Çimkî ev kêşe bi rastî eger bikêşît û berdewam bîtin, miletê me hew tehemilê diket, hew dişêtin xwe li gel vê kêşê ê jiyan bibete serî. Pêdivî ye bête çareserkirin. Eger ev kêşe bêjin ji kî ve çêbû, boçî ev kêşe hende dirêj bû, mezin bû û miletê me qeyranê pê dikêşît. Ev e pêş sala 2006ê destûrê herêmê hatiye Pejirandin. De boya li wî wextî ew destûr sala 2007 hat boya nav xelkî û îna ba referandûmê. Çi çend kêmasî jî li gel hebin, çend yê yê kêmasî jî bît de boya hat ba referandûmê. Çimkî eger ev rûke me destûr heba ev kêşe nedibûn. Bila ev rûke kêşa kêşe li ser destûrê ba ku hemwarkirina destûrî ba, ne kêşa serokatiya herêmê ba. Yanî em min rastî bi rexneka mezin heye ku li ser wê wê wextî ku ew destûr nehavêtiye referandûmê û nehatiye nehat evrûke em bê destûr mayîn, miletekî bê destûrîn bi rastî kêşe ji wê rêyê hatî. Her çendek kêm û kasî kêm û kasî û kem û kurî di nav wî destûrî de hebin bila nê bes me destûr heba. Çêtir bû li bê destûrî. Evrûke bila kêşa me li ser hemwarkirina destûrî ba ne li ser hemwarkirina yasayê serokatiyê ba evrûke de Kêşên me siviktir bin û da da şên zal bîn ser û da çareser kên û miletê me jî da pê xweşhal bit û em nedigeheşte vî astî jî heger em berê xwe bideyne wez'ê me ji hemî laya ve yê berew Belê Kak Ruxan û Rehman yê berew ê dile rawkê çi. Belê Kak Rehman eva di demekî de ye çendîn welatên cîhanê distûr nîne bes welatê wan bi awayekê yasayî birêve diçin desteyên serokatiyê yê hikûmetê bi awayekê yasayî birêve diçin. Jiyan baweke yasê pireve çît. Krîz nînin bes di Herêma Kurdistanê ev krîze hemiyê teyn û û krîz bi krîzê têde çareserkirin. Aye xelel di çi de ye? Belê, xelel bê îradeyê de ye. Kesek nîne îradekê îrade hebîtin ku bêt vê vê krîzê çareser biket. Eve kesek vêt yê îrade îradeka bi quwet hebît, hêzek hebît yanî bişêtin hêza ya îrada siyasî, hêza qanûnê, hêza wetenî yanî heyş wetenê xwe biket, heyş miletê xwe biket, bişêt vê krîzê çareser biket. Belê rast e ev krîze li gelek dewletê dinyayê heyn ku bê distûr in, belê krîzê tosa têne pêş, zîtirîn wext bi xwe çareser dikin û û miletê xwe têxine ser sikekî bi rê ve dibin. Ya me ez dişêm bêjim, Her çende em naçîne rabirdûyî, belê ev e hemî terakumatê rabirdûyê ya Herêma Kurdistanê ne û pêkve ji karkirina ehzabê siyasî û layenê siyasî ye. Belê em dê wan hemiya deyne rexekî dihên. Ev rûke me zirûret e, ev rûke me pêwîstî pê heye ku ev layene bên bigihine encamekê û bigihine rêkketinekê ku da ev milete ji vê krîzê xilas bibît û da em hemî pêkve yekdu bigirîn. Me ev rûke pêwîstî pê girtinekê heye. Me hemiya rayeke bît, me hemiya biryareke bît, me hemiya boçûnek û îtîcaheke bît. Da em bişên xwe ferz keyn, da em bişên îrada xwe diyar bikin, da em bişên dawekariyet xwe diyar bikin li ber destê yê van layenêt yê ivroke li menteqê yariyê dikin. Eger em nebîne yek herêk ji me bo cemserekî biçît û herêk ji me bo rayekî biçît û herêk ji me li mala xwe bêjit ez im û kes dî nîne, bawer bike dê nek li êk dê zerarê ket, millet û bi layan ve berî layan dê zerarê ket, paşî milletê Kurd dê zerarê ket. Belê Abdurrahman, endameke civata Endameke civata giştiya Tevgera Goran dibêjin peydabûna krîza darayî, nemana parey girêdaye bi pirsa serokatiya herêmê ve. Ji ber pirsa serokatiya herêmê ve dibêjin aliyê desthilatdar ke dibêjin ew para li cem xwe teligrîtin heya ku pirs tête çareserkirin. Aye nerîna te li ser vê yekê çi ye? Aye weye ku Maaş nehête dabeşkirin, pare nehête dabeşkirin ji ber pirsa serokatî herêmê? Bi rastî min çu ew ê dîl ser vê çendê nînin bes eger wesa bîtin ev e xetereka zor mezin e ev e nabîtin hîç rengekî hîç layenek li vê kêşaya mûçeyê û kêşaya jiyan û xizmetguzariyê di xelkî bibestîne we bi kêşeka ya siyasî an kêşeka ya yasayî. Ev e dibê em îş û karê di miletî yê di xelkî yê di welatê me hemî wekû asayî bi rê ve biçin. Çi ji mûçeyî çi ji xizmetguzariya nabîtin kesek ew ê biketin biyanû yan bikete hêcet ku li ser kêşeka siyasî yan kêşeka qanûnî. Çimkî kêşet qanûnî û yasayî li hemî welatan li hemî dinyayê tên belê îradeya hey belê xelkekê jîr û têgihiştî û xoşewîst û muhebbetê miletê xwe yê tên ke ew ê tenê şên vê kêşê hel bikin. Eger me jî viyanek, xoşewîstiyek yanî bi rastî em xwe bidanîn qehreman û qiyadî û miletperwer û siyasî bo miletê xwe lazim e van kêşa zûtirîn wext çareser bikin. Eger tu mulahezekê sala 88ê Xumeynî şer heşt sala li gel Sedamî kir wextê de pêk hên gotî ev e bo min gelek ya tehle belê wekî şîşekê jehrê ez ê vexwim belê ez ê pêk hêm fî sebîlî miletê xwe mesleheta miletê xwe bila yên me jî bihên wê îradê bidene xwe. Fî sebîlî miletê xwe, pêwîst nake ez bêjim îlle bo min hosa bît bo mesleheta min berjewendiya min. Sibe dê berjewendiya wî baştir bit. Du ziba dê hête pêştir. Dinya dumahî nîne. Dê sibahî du ziba piştî çar salê dî 2017 dê întixabat çêbin paşî bila heker yê zîreke bila xwe baş ket û denga bînît û milet denga bidetê bi xwe destûrî danît bi xwe yasayê hemwar yasa hemwar biket çawa divêt bila wê vebrêve bi. Heger tu bila hezekey Tirkî Erdogan yê çi diketin nûke destûrê Tirkî gelek yê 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 muqeyed bû yê girtî bû. Xerîke yê bi xwe destûrî yê hemwar ketin yê yasa danî keyfa xwe kire serokatî. Bila em jî bi wê peyrew bikeyn ne em bihên kêşa bi girîn û girê deyn û asê keyn û miletê xwe bixîne qeyrana û qeyran li dîv qeyranê dirust bikeyn û miletê me bikevîte astekê îvro ke em hemiyê dinalîn di vê Kurdistanê de em nizanin mesîrê me dê çi bit yê mechûl e. Aya paş rojeka ron heye aya ev milete keyf heye aya mitmane maye li mabeyna vî miletî û van layenê siyasî û vê hikûmetê. Divêt em wê bîr bikeyn. Mitmaneka mikum dirist bikeyn li mabeyna xwe û miletê xwe da miletê me hemî demayê berhev bit. Eger bê milahezekê şoreşa Eylûlê şêstê were 64ê het 61ê û 62ê heta vê ku saetê miletê me yê berhev e hemî tedhiya ve. Hemî harîkariyê bi gel van şoreşa bi gel Belê, Kak Abdurrahman, tête gotin ku li Herêma Kurdistanê hindek kesan peyda bûne xwe bi serava yasayê datinin. Aye ev dê çend kartêkirinê li ser navbangiya Herêma Kurdistanê ket, dê çend kartêkirin hebîtin li ser azadiya ku bi xîna şehîdan peyda bûye. Efû eger zehmet nebî dûbarekê min nezanî te çi got. Belê, tête gotin ku hindek kes li Herêma Kurdistanê peyda bûne ku xwe bi serava yasayê datinin. Di çend kartêkirin hebîtin li ser navbangiya Herêma Kurdistanê, li ser ev azadiya Herêma Kurdistanê di çend kartêkirin hebîtin ku ev azadiye, ev hemî destkefte bi xîna şehîdan peyda bûye. Nêrîna min nabîtin kesek xweş yasayê meztir bizanît. Yasa serwerê me hemiyan e, yasa ser me hemû re hebît, yasa bo me hemiya wekî êk bît. Kesek xweş yasayê mezin bizanît wê gavê mehleke ye, wê gavê yanî yanî gelek gelek xeter e li ser jiyana wî miletî û pêkve jiyana wî miletî û pêşketina wî miletî û hebûna wî miletî. Yanî dibêt yasa serwer bit, em hemî pêgiriyê bi yasayê bikin, yasa bo me hemiya hebît wekû yek. Piştî hingê yasa ne yê kesekê nebû ke belê wextê her yasayek bê danandinê fîetek dê zerarê ket. Fîetek dê xisaret bit, fîetek dê bêştir ne di mesleheta wî de. Belê heger tu bêyî wê sayê bi helsengînî, pitir di berjewendiya xelkekî de, yasa cêbecê dê bît. Lazim e yasa biçî cihê xwe. Çimkî lazim e tu ne kê yasayê derbêxî bo çend keseka, bo çend miroveka, bo fîetekî, bo eşîretekê, bo layenekî, bo mihafizekê. Lazim e yasa bo am bit, giştî bit, mes çend berjewendiya mesleheta miletî de bit û kesek nîne di ser yasayê de. Eger xelk hebin di ser yasayê de û teserufa yasayê bikin û bêjin em yasayê ne û yasa me ye îna em, Ev e gelek xeter e û dûa roja wê dê xirabtir û xirabtir bit. Bele Kak Ebdurehman, Cihgirê Serokê Partî amaje pê kir ketin ku ev çar pêş ev pêşniyarên çar aliyan ku pêşkêşî partî kirîne dibêjtin ev pêşniyare seyr in. Ev ew yekê nagihîntin ku di civîna şeşê vê mehê de her nagihine çi encaman. Belê wek min îşaret pê day Ew pêşniyar bo hindê ne ku vê bi reya min bo vê merheleyê biborînin ke bo razîkirin wekû dilxweşkerek yan pêş yan pêngavek pêşvehavêtin bo layenê partî meselen her çar layena ku da bigihîne sazanekê ke pêk kevîn û rêk kevîn bo vê çendê bo vê merhelê. Eger wekû min bas kirî belê rast e pêşniyarê wan pêşniyara ku min behs kirî ya yekê ne ya dîmoqratî ye. Yanî çawa xelk êkî hilbijêrin û deselata wî ya kêm bit. Çawa perlemanekî hilbijêrît û deselata wî ya zêdetir bit. Yanî fi'len ev e ne pêşniyarêt qanûnî û dîmoqratî ne ku tu welatekî dîmoqratî de bin. Kak Ebdurehman, kewate alî her çar alî dibêjin eger ev pêşniyare nehine qebûlkirin û ev daxuyana Nêçîrvan Barzanî bihête tekezkirin, wî demî civînên pênc alî namînin. Aye de çi kar tê kirin hebîtin li ser rewşa Herêma Kurdistanê, rewşa siyasî, rewşa aborî, tevaya rewşa ve dê çi kar tê kirin hebîtin? Dê kar têkirineka xirab hebît fêlen wekî em bînin û ke hêşta ew nehatiye pêş kar têkirinê teyîn û gelek wez'ê xirab e. Belê hîwadar im ew nebit. Hîvîdar im ew nebit û hîvîdar im wê kombîna ya şeşê heyvê ya nehê ku bigihine encamekî û rêk kevin û ez carek dî dê bêjim her layenekê Destpêşxeriyê biket û bête pêş, nabêjim tenazilê biket. Çimkî tenazil bo miletê xwe geleka baş e. Bila tenazil jî bît, bo miletê wî ye. Tenazil bo şexsa naket, bo kesekî naket, bo layenekî naket. Bo miletê xwe biket, dê mezin bit çavê miletê xwe de, dê pêş kevît, miletê wî dê pitir heyjê ket, pitir dê xwe nêzîkî wî ket. Hîvî dikem şeşî heyvê bigihine encamekî û hîvî dikem partî jî pêşniyareka pêşniyarek hebit û bête pêş û înşallah li gel layenê dî pêk ve nemînin her ew bêjît ev e ya min û ev e ya min. Ku milet mal wêre hebe xudan her du li wêrê pêk ve bin û hem roja her rojî kom bûn kom bûn. Min pê baş e diyalog û pêk ve kom bûn û têkgihiştin û zêdetir gelek rin belê wext neyê hindê ye wextekê nazik e wextekê hesas e divêt em zîtirîn wext biryareka siyasî bideyn biryareka qanûnî bideyn em gihîne êk êk û dibigrîn em rê yekê û biryareka ya êklayene ya ya we muwehida kurdî bideyn da em bişên pêngavêt baştir bavêjîn û paşrojekê bo miletê xwe peyda bikeyn me gelek Nexweşî û astengê dîtîn me gele tecrubeyê tên tiya tarîxa xwe de bila em wan hemiya berçav bigirîn ivroke firseteke bo miletê me hatî li Şerq El Ewsat bawer ke Lozaneka ya berê dê dubare ew Lozan hudûd nemane Lozan dê hêtin Lozana ya Lozan nema Lozaneka dî dê hêt hudûd nemane li mabeyna me û Tirkiyê mabeyna me û Îranê mabeyna me û Sûriyê yanî eger em lihazekên firseteke bo Kurda çi car dinyayê de ev firsete nehatiye. Rojeke em ne çem çîn ser hudûda, virûke hudûd nemane, hudûd hemî yê dibîne êk Kurdistan ya êk girtî bûyî bes ya may siyasî êk du bigirin. Belê Kak Abdurahman. Bi kurtî eger civîn binbest bûn û nehatine encamdan û pêşniyar nehatine qebîlkirin, negeştine çi sazanekê, ayel vî demî de kî xetebarê serekî ye? Em neşên bêjin xetabar, bes wê gavê de lazim e hemî muwafiq bibin, heker heker layenê siyasî neşên êkla bikenewe, merce belê sazanê eger neşiyam gihine encamekî û sazan nekir û ne muwafiq bûn, merceek me ye hey, perlemanek me ye hey, debê temî pêk ve Pena bibene bo ber perlemanî û bi muwafeqet û bi tewafuqiya perlemanî û bi qanûnî perleman wê pirsê çareser bike. Nabît pirseke bimînite li sahê û hemî li hemberê xwe bidine û herêk xwe li cihê xwe bêdeng ketin. Eger neşiyan çareser bikin, wê perleman çareser bike. Perleman. Kak Abdurahman Kewate li wî demî de tevî hemî piştevaniya parlemanî bikin ku cihê yasayê ye, biryardanê ye, tîviya parleman wî demî hemî aliyên siyasî piştevaniya parlemanî bikin bo çareserkirina vê pirsê. Mebestê te ew e? Belê, belê hetmen. Belê. Elefû belê hetmen vê twasa bit. Ew xwe eger tu bê bêjî em ê dibêjin em dîmoqratî ne. Dîmoqratiyet çi ye? Dîmoqratiyet ekseriye û zorîne û kemîne. Çar sal li perlemanî bûn, hemî yasa, hemî tişt me bi zorîne û kemîne derkirin. Evroke jî zorîne û kemîne. Belê em dihên bêjîn tewafiq, tewafiqa dirist bû, em tewafiq hikûmeta çêbû, tewafiq şûlên Kurdistanê hemî ev hinde sala bi rê ve çin. Mişkîle nîne bila tewafiq bît. Ev neh kombînê tewafiqê jî kirin saz negehiştine sazanê. Debît ev pirse her çareser bibît. Eger bi sazan nebit, eger bi rêketin nebît, eger bi tewafiq nebît, vê bi qanûnî perlemanê li wê re heye, perleman vê vê pirsê çareser biket û êkla biketin û hemî jî piştevaniyê bikin, hemî jî li gel perlemanî bin, hemî jî harîkar bin da vê pirsê çareser bikin, bila mam nawendî jî bît, bila bi tewaf her dîsa bi tewafiqeka ya hemî bît ya am bît, hemî perle hemî fraksiyonê perlemanî bît, hemî layan jî piştevaniya perlemanî bikin da em bişên pêngavê zêdetir baveyn, çimkî wekî min gotî ne dûmahiya dinyayê ne hema evrokê ew seba xilas. Dinya dirêj e û baştir Belê Kak Abdurrahman ji ber ku demê min nemaye zor spas. Zor spas bo Abdurrahman Zaxoyî ku bi awayekî rasta xwe li dûkê me re bû ku endamê berê parlemanê.